dengê me têkînê wan. Hûn nikarin îrada me bişkînin. Ne tûngê xwe, ne tûpê xwe, wê dîwarê şermê em ê xwînê rakin. Efrîn em ê xwînê vegerînin, Rojava em ê dilê xwe kin. Lê şehadetê ez diyarê Rêber Apo dikim. Diyarê însanê bi keremet û şeref dubare dikim yek bi yek. Li xwe bizîvirin, xwe perwerde bikin. Li xwe bizîvirin, xwe perwerde bikin. Careke din jî bêjin em Kurd in û fedî mekin ji kurdiyeta xwe. Ti cara fedî mekin ji kurdiyeta xwe. Ber însanên Kurd in bi şeref in. Dîsa jî em ê vir jî soz bidin û me berê jî soz dayî û em soza xwe jî dubare dikin. Em ji bo şehadeteke nû hazir in. Em hene û em ê hebin û em ê hebin. Ji ber vê jî şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. Piştî şoreşa Rojava.